Eûzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnel hamdelellahi ve nahmeduhu ve nesta'inuhu ve nestagfiruhu. Neûzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Ve eşhedü en la ilahe illallahu rabbi vahdehu la şerike leh. Ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Emma ba'd. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ey temaşewanê ezîz, Xwedayê Teala nesîb ke nêzîkî heft heşt deqa ez dixwazim behsa li mêj û îbadet û taatê go ji bo Xwedayê Teala însanekî musliman û oldar û bawerkar û hogirê Îslamê go li gora hukm û qanûnê Xwedayê Teala Ezdayê Ezîz û Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem gora sunneta însanek go ji dev li mêj û îbadet û taatê xwe berda. Li gora go xeber û nûçe ji Resûlê Xwedayê Teala gihaye me ew însan île wê her agir. Hinek însan hene dibêjin ki yaw di Qur'ana pîroz de Xwedayê Teala behsa li mêjê nake û li mêj di Qur'anê de derbas nabe. Îca bi tirkî dibêjin esil ew ji farisî ye dibê namaz. Em dibê li mêj û faris dibê li maş vana ji dibêjin namaz. Dibêjin di Qur'ana pîroz de nîne tiştekî wilo tune. Hinek ereb û hinek ji dilê xwe davêjin tiştekî wilo di îslamê de tune. Ev bêguman vir e û xelet e û tiştekî ne rast e. Vêga Xwedayê Teala di Qur'ana pîroz de însanekî ku li mêj û îbadet û taetê xwe neyne cî û musliman be jî îlla wê here dojê wê ezabê Xwedayê Teala bibîne. Heta Muddesîr 40 û 43 ya de Xwedayê Teala wiha dibêje, Dibê fîl cennatî yetesaelûne enil mucrimîn dibê ehlê ehlê biheşta wanê cineta ku Xwedayê Teala wana kê azad û serfîraz kiriye û nîmet û rizqê xwe yî zêde zêde xelet xelet zêde zêde daye wana kê ew însanê ku ketine biheşta ceneta dibê pirs û sualê ji kî dikin ji ehlê dojê dikin dibê ma selekakum fî seqar tiştê ku we xiste vê dojê û ezabê Xwedayê Teala ser we bû misteheq Win win bûne êsî û belengaz û ketine vê dojê sebebê çi ye? Binê xweş guhdariyê bidin ey temaşevanê ezîz, Xwedayê Teala ji heqê ehlê dojê xeberê ji me re dişîne yanî dibêje binê însanekî ku li mêj û îbadet û taetê neke bi ya Xwedayê Teala neke ezabê ku li hêviyayî ye behsa wê dike ema kî xeberê ji me re dişînin ehlê Biheşta, wanê ku ketine cinnetê û bûne ehlê biheştê bi îman û îbadet û taat, îmana xwe û nefsa xwe afirandine, xwe xelas kirine, bûne ehlê biheştê, ew mumîn ji kî pirs dikin? Enil mucrimîn, ê gunehkar, ê ku zêde zêde masiyet û neemriya Xwedayê Teala kirine, Xwedayê Teala pêxember, Resûl û Nebî ji wan re şandine, wana gotiye kî çûye wî alî û doj û biheşt dîtiye û hatiye îro behsa va çîroka ji me re dike. Ji di heqê wan de dibêje kî qal û gotin kî lem neku minel musellîn me li mêj nedikir bi sebebê nakê em musteheqî vê dojê bûne, em musteheqî vê agirî bûne, em musteheqî vê ezabê Xwedayê Teala bûne di Muddesîr suresî de 40 43 de. Îro ez mesela bê bê goman ez guhê xwe dimê di sosyal medya de zêde zêde însan derketine tev ya deîst in ya mulhîd in ya bêol in ya dijminê îslam û Quran û sunnet in ya dijminê Xwedayê Teala ne şeytan ketiye wana kê bin nefsa wana kê bi şetm û eql û mijiyê wan lîstiye û fikriya wana kê eqlê wana kê heşê wan ji serê wan biriye û xwe xwe xistine bin esareta şeytanî recîm û Go Xwedayê Teala berdayê û îzzeta wî jê standiye, wî jî ehd û qesem sûnd bi Xwedayê Teala daye gotiye min bişîne heta roja qiyametê muhlet bide ya Rabbî ez ê zarokê Adem teva ji rê derxim tê bibîne go yekî tenê îbadet û taetê ji te re bike ez nahêlim û dibêje piştî wênakê şeytan hatiye ser rûyê alem Adem aleyhîsselam û Habîl û Qabîl hatine xwîne hevdî rijandine Û bê guman heta îro jî şeytan ji dev însan bernedaye, dijmintiya wan kiriye, xwestiye ku tev bibine mulhîd û dijminê Xwedayê Teala bê bê ol, bê mezheb û bê rê û bê şop. Got temam li pey nefsê xwe û li pey li gora erebî şewheta xwe bimeşên ji bo wilo xebat û û şîretê batil neheq li însana dike, însan jî li pey diçin. Xwedayê Teala di Qur'ana pîrez de pîroz de Sûretê Meryem de 59 de jî wiha dibêje. Di behsa çi dike? Behsa bav û kalê me, ceddê me dike. Binê ez di we'z û şîretê xwe de daîm ez ji gelê Kurd re dibêjim, welewkî Dimilî, welewkî Kurmanc, welewkî Lokî, welewkî Şêxbizên, welewkî Kelhorî, welewkî Hewreman çi bin yanî însanê me yê ku bi Kurdî diaxifin ez şîretê xwe li temama dikim, ez dibêjim kî Xwedayê Teala di heqê bav û kalê me de ku ser îman û Îslamê bûn. Wellahî di nav tebea ummeta Îslamê de ji Kurda ku zêde zêde biya Xwedê û Resûlê dikin miletek tune bû. Di tarîxê de wana ti wext û heyamî bi mislimanan re şer nekirine, herb nekirine. Daîm mesleheta dînê xwe û mesleheta şeref û heysiyeta xwe dîtine û hîç rêja riya heq û riya musteqîm xwe dûr nekirine. Ji bo lo Kurd bav û kalê me kesek nikare bê Kurd qirkirina milet û gela kirine. Hîç zulm û te'del kesekî nekirine. Li çiyayê xwe bûn û li deşt û bajarê xwe bûn, muhafeza namûsa xwe û îzzeta xwe dikirin û însane serbilind bûn, ezîz bûn, kî çûye nav wanekê pesnê wan û mêvanperestiya wanekê û qedr û qîmet godane însana û şer mêratiya wanekê, îzzeta wanekê, go hîç qedr û qîmet nedane malê dinyayê û dewlemendî û pere û flûs û nîmetê dinyayê, însan ewilo qenc û baş bûn, pesnê wan din îro, îro bê guman Kurd ji riya Xwedê û Resûlî derketine li pey nefsa xwe ne. Şeytan her kê bi her kesî bi dûvê wan girtiye, bi şeklekî bi wan e, bi wan bi wan dilîze, bi eql û bi eql û îrada wan a kê dilîze. Ji bo lo Xwedayê Teala Meryem sûresî 59 de Dibêje yanî piştî wana ke ew ew nesil kî ne em dibêjin sehabe, tabiîn, etba û tabiîn û ulema û alimê ku di riya Xwedayê Teala welewkî Kurd bin, Ereb bin, Romê bin, Turk bin veya kîjan qewm û milet bin ema kelîmeyê şehadet, kelîmeyê tewhîd gotine em ji bo wana kê dibêjin. Dibe xelefe min ba'dîhim xelfun Eda'u s-salate wettaba'u şehewati fesewfe yelqewne geyya dibêje Xwedayê Teala. Dibê piştî wana kê qewmekî nû hat. Dibê li mêjê xwe zayî kirin, ji dev li mêjê berdan ya kirin ya nekirin, ya carkê kirin ya carkê nekirin, carkê kirin cara dî hiştine qeza, dibê qewmekî wilo û neslekî wilo hat. Yanî zarokine wilo hatin û li pey ef ef bûyrin, li pey şewheta xwe baz dan, Di ûlpeyê hezkirin û mal û mulkê dinyayê baz dan û Xwedayê Teala dibê wanakê ji wê ew ê xeya bibîn. Xeya di dojê de bîreke wilo kûr e û ezabekî wilo şedîd û mezin tê de heye nayê gotin. Îca ji bo lo Xwedayê Teala heta Resûlê Xwedayê Teala di hadîsê xwe yê şerîf de dibêje kî cehennem doj rojê 200 carî hefza xwe ji çi dike? Ji xeya dike. Îca sehabe jê pirs dikin dibê ya Resûlallah xeya wê muşrîk û kafir û cuhû û filla û vanê go evdê şeytan in û leşkerê taxûdan e ew ê têkevnê Resûlê Xwedayê Teala dibê la bîlakîs dibê wê di qewmê min de ji ummeta min de însanê go li pey nefsa xwe baz didin li pey heramî û tiştê necisî go Xwedayê Teala di Qur'ana pîroz pirtûka ezîz de Ezîz de û sunneta Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ku şîret û munebîhat û îxtar wan kirine û bêemriya Xwedê kirine û pey şewheta xwe baz dane û terka limêj û îbadet û taata kirine bê bûne bê ol. Divê ew xeya ji bo wan e. Va di Meryem sûretê 59 de ji wilo dibêje. Ji bo ey temaşevanê ezîz îro wextê ku hûn diçine sosyal medya Însan her daîm çi dibêjin, her kes diştaxile. Te dît gotineke Rêxa Muxtar hebû digot, ê got devî heye diaxife. Kî devî heye Tirkîce digot ku ağzı olan konuşur. Walla îro însanê ku ilmê wan heye naaxifin. Însanê ku hîç ilmê wan tune bi dînê xwe nizanin ema ji xwe re diştaxilin, diştaxilin, dişt ele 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 rast ele law diştaxilin. Dînê xwe, îmana xwe davîjine agir û xelkê ji pey xwe jî dixapînin. Ji bo re gerek însan ji wan dûr bisekine. Eger got heqê dînê xwe de hûn bixwazin tiştekî bielmin, hûn ê muracat, hûn ê berê xwe bidin kitêba, pirtûka Xwedayê Teala û Ezda eleyhîsselam, Yezdan eleyhîsselam, elê Yezdan û hûn ê teslîmiyeta xwe Rebbê xwe bikin li gora sunneta Muhemmedî sallallahu aleyhi ve selam eleyhîsselam hûn ê çi bikin? Hûn ê ji xwe rêkê û şopekê deynin. Ji bo lo Cabîr عن جابر بن عبد الله يقول سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول إن بين الرجل وبين الشرك والكفر ترك الصلاة. Dibêje nava kufr û dibê zilamekî, însanekî ehlî îman be ne ehlî îman be bi çi tê naskirin? Dibê di nava wan de ferq ê însanekî ku ji dîn derê dibê wextê ku terka li mêj û îbadet û taetê bike dibê navayî kufr û şîrkê de ti ti ew ti ti sitar namînin. Ti sitar namînin îlla ew ê ji heqiyê û ji riya Xwedayê Teala dûr be ku terka li mêj û îbadet û taetê bike di hedîsa Resûlullah sallallahu aleyhi ve selem El Buxarî Kitabul Zekat Vucubul Zekat Muslum Kitabul Îman Babul El Emru Bî Qitalu ve Nasu Hetta Yequlu La Îlahe Îllallah di babê wê de wilo dibêje heta Resûlê Xwedayê Teala di Musneda Îmam Ehmed bin Henbel de Wiha dibêje, Dibe însanekî ku bi qestî terka li mêj û îbadet û taetê xwe bike ji bin zîmeta Resûlê Xwedayê Teala dertê. Yanî roja qiyametê gombê ya Resûlê Xwedayê Teala şefeata xwe bigihîne min, min jî rizgar û azad bike û min jî têxe bin çengê xwe min xelas bike, bibe sebebê ku Xwedayê Teala min ef bike, dibe hinganê ew eman û zîmeta Resûlê Xwedayê Teala nake. Çima? Bela ku Însan xwe yê nefsa xwe baz de û terka îbadet û taetê xwe bike, ferqa wî nakê ji kafira namîne. Heta ayetî kerîmeyê Xwedayê Teala dibê, Fe-în tâbû ve eqâmû s-salâte ve âtâû zekâte fexellû sebîlehum. Di sûretê Tewbe de ayeta 50 de Xwedayê Teala dibêje, Feqtulûl muşrîkîn, dibê muşrîkan re şer bikin, herbê bikin, bidine ser wan kê, kemîna li pêşiya wan deynin. Ew muşrîkê ku em dibêjin, Misliman qetil kirine, kuştine, zulm û te'de kirine, ji wana re em dibêjin. Îja dibêje Resûlê Xwedayê Teala di Qur'ana Pîroz de di sûre Tobe û ayeta 50 de dibê wextê ku tobe bikin, yanî kelîmeyê şehadet bê La îlahe îllallah Muhammeden Resûlullahî ku bêjin bi ji Xwedayê Teala pêvtir îlah nîne û Muhammed jî Resûlê wî ye piştî wênakê jî dibê we eqamû selate û limêja xwe bikin we ataû zekate û zekata xwe bidin fexellû sebîlehum rê û şopê wan vekin yanî te'dê nedine wan, neheqiyê li wan nekin, xwîna wan nerijînin, çav bernedine malê wan, ew însan di bin emana Xwedayê Teala de. Îca ez jî min ji we pirs dikim, ey temaşewanê ezîz, birayê min î musliman û oldar û bawerkarê Muhemmedî, ku tu li mêj neke ferqa te ji kafira çi ye? Ev vêya bêgoman ew însanê ku dibêjin li mêj dînê me de nîne. Ev ayet çi dibêjin? Ev çîroka ji wan re dibêjin. Demekî ev însan ti baweriya wan bi Xwedayê Teala tune û wanakê dixwazin ku bi fêhm û eqlê me bilîzin, serê me tevlî hev bikin weke şorbenîskê ku em nikaribin heqê heq û heq û riya çep, riya rast û riya çep em ji hevdî neveqetînin, em têkevine entoqakê, têkevine xefkeke şeytan û ji riya Xwedê dûr bisekinin. Ji bo lo di sûretê Rûm ayeta 31ê de jî Xwedayê Teala însanekî ku terka limêjê bike esne ferqayî ji kufrê namîne, ji kafira nabîne dibêje, Ve eqîmû selate ve la tekûnû minel muşrikîn Limêja xwe bikin nebine ji muşrîkan dibêje Xwedayê Teala. Muşrîk kî ne ê ku nefsa xwe dike şerîk ji Xwedayê Teala. Ê ku pûtekî, senemekî, hîmekî dike şerîk ji Xwedayê Teala re em jê dibêjin muşrîk. Ku însanek sifatekî Xwedayê Teala bibe bide beşerekî, bide qanûn û muhkemekî, mezin û serokekî, dewletekî veya nefsa xwe veya jina xwe ev şîrk e li gora Xwedayê Teala. Xwedayê Teala dibê Eqîmû selate we la tekûnû minel muşrikîn li mêja xwe bikin nebine ji kafira. Binê Resûlullah sallallahu aleyhi we selem çi dibêje? Dibêje Umîrtu en uqatîlen nase dibê ez bi însana re ji bona herb bikim ez hatime şandin. Dibê heta yeşhedû en la îlahe îllallah we enne Muhammeden Resûlullahi we yuqîmû selate we yu'tû zekate fe îza feelû zalike esamû minnî dimahum we emwalehum îlle bil heqil îslam we hîsabuhum bil îslam we hîsabuhum alallahi dibêje dibê min Min Xwedayê Teala min şandiye ku bi însanan re herbê bikim heta ku kelîme şehadet bînin piştî wê nal mêja xwe bikin û zekata xwe bidin û dibê ê ku wilo bike dibê çi bikin? Dibê wextê ku wilo bike dibê zalike esamu mînî dîmahum û emwalehum hinganê dibêje canê xwe malê xwe her tiştê xwe ji ummeta îslamê ji mislimanan muhafeze kiriye ketiye bin emana îslamê. Tabî bêgoman însanekî ku misliman nebe û mesel weke êzîdiyekî weke. Weke cihûyekî, weke filakî be ji xwe îslam musade nade ku tu zirar û dirar bide dêrê wan a kê cihê ku taet û limêjê xwe ji bo Rebbê xwe dikin, tu nikare mudaheleyê wir bike veya zirar û dirar bide wan îslam wê qebûl nake. Îro Zerdûş li gora sunneta Muhammed sallallahu aleyh ve sellem êzîdî jî ehlî kîtab in. Bela ku ehlî kîtab bin Zerdeşt pêxember jî resûl û nebiyek e û pertûka ku jê re hatî Awesta jî wahy ya Xwedayê Teala însana bi destê xwe tarîf kiriye ew jî ehlî kîtab in. Yanî însan nikare zirar û dirar bide wana kê û çav berde mal û milkê wan jin û ewkê wana kê tiştekî wilo nîne. Ewana jî di bin emana dîn de ne çunkî Xwedayê Teala heta ku muşrîk muşrîkî ne li ser navê Xwedayê Teala vira dikin û xwe dikine tiştna pûtna û senemna û hîmna dikine şerîkê Xwedayê Teala ew in. Ewana kê jî Xwedayê Teala musade li heyata şîrkê re nehiştiye. Ji bo lay temaşewanê ezîz Kî dibêje di Qur'ana pîroz de limêj tine virra dike, virne bêbinî dike. Û hîç bawerî wan nekin, heya we ji we hebin, wellehî hûn musliman û mumîn bin, hûn bawerkarê îslam bin, gereke hûn mêj û taetê xwe bikin, ku hûn nekin jî hûn ê helak bibin. Rehma Xwedayê Teala ser me temama be, Rebbê min hîdayet û ezamet û riya musteqîm şanî me temamê evdê xwe bide. Esselamu aleykum we rehmetullah.